Sedema pirbûna barîna baranê li bajarê Hesekê lehiya çemê Ceqceq rabû û malên li qiraxa çem li Tara Miftî di nav lehiyê de man. Baran ji nêzî dirêjbûna mehekê nebariyabû li Hesekê. Lê vê carê ji nişkav pir bariya malên welatiyan yên nêzî qiraxa çem û bi taybet yên taxa Miftî malên xwe bar kirin û ti dezgehên bengewaziyê alîkariya wan bikin peyda nebûn. Av zanê lehî tê, çi sala Xwedê ye lehî tê û ew lehî tê dikeve hundirê me de û şer'a me şosa jêr lazim e û divê şer'a me bê dagirtin. Û şosa têkevî û zift bibi. Ana hundirê me gişt ji av bûn. Ev avaya îşev hatî saet dor siyê şevê hatî. Ê wela ê me av li hewşa me siwar bû ji aliyê walî ve me girt bi erbana û bêra û kufletê me giş. Û ji aliyê valî jî va me dinî ber derî me lê kirî û ber derî jî çîka avê dikûs hersiya avê min ji vê spêd. Ji bo av nekeve hewşê. Em nikarin raşî bi raşî çi bisekin çi bi ev cehda me tune yî avaya ev rê dibê tije şosa bibe û zift bibe tenas kir. Ji bo ji bo xatirê millet. Heta nekî ev ebara henekê me vekirî ji vê spê di ebara mezin jî nale heqê avê. Kerîza elemê naylon xistin wan de û kerîzê xwe asê kirine. Ji bo av li wan venegerin. Her sal lehiya çemê Ceqceq radibe û pira avê ya bajarê Hesekê ava pir hilnagire. Bi rastî ev ya karîsak pir mezin e îro ro. Yanî ez ana bi navê harê gişî diştexilim. Em dixwazin hinek alîkariya me bikin vî vê karê giran. Yanî ana va cew xweş e, baran baran tune yî û ev feyedanaya ev lehiyaya li me qelibî. Yanî anek baran hatiba Wê mal li ber çûbana. Û rixm wilo jî ana vayê ev ev ava ava pir li me qelibî ye. Em dixwazin hinek alîkariyê me re bikin û misaeda me vê vê vî tiştê han re bikin. Yanî ev ceqceqê hatiye avakirin xelet hatiye avakirin. Divê hinkî di bilind biba. Yanî blok lê hatibana lêkirin ya sebek batonê miseleh Çê bi baş bo xatirê av ser nequlipî ba. Sedema barana pir ev lehî li bajarê Hesekê hatiye û malên li derdorî çemê Ceqceqê ti çare di destê wan de nîne ji bilî ku dev ji malê xwe berdin. Dara Ebdo bo bernama Ark Hesekê.